Êvar baş. Ez Ebûbekir ji gundê ji gundê Belê û ji piçûkatiya xwe di heft sal 1970 di hefteyê de em çûne Batmanê ji Batmanê heyanî heşt heftê û niha me ji wê derê mala xwe bar kir em çûne Skenderûnê. Ez 27 sala li Skenderûnê mam. Piştî ku em ji Skenderûnê derketin em hatine Stenbolê. Û îro ev 20 salê me em li Stenbolê ne. Û ez hevalê Resûl hatiye gotiye îlem bi meseleka me hebû meseleka me hebkî ji berê ku dihate gotin kesî negotiye jî Vêna ez min nedîtiye ev 63 sal 64 sal emrê min e min nedîtiye kesî gotiye sadece carekê em li mala me ez pê rastî wê hatime ku mêvanekî hatibû li mala me vê peyvê hate gotin ji wê rojê de jî ez dibêjim yanî ku hatime gotin jî min gotiye. Navê jêr bêjin mesela wî dibê dibê hebilbine. Dibêjin kî di wextakî gelekî dûr û dirêjî berê de ku wexta hê wexta erebe tune bûn, teyare tune bûn û kamyon û filan tiştê wilo tune bûn bi xelk bi karwana diçûn li bajar li welata digeriyan. Dibê pîrekek ticar bû, zilamê wê tune bû, ticar bû ji xwe re li Diyarbekir jiyana xwe dimeşand. Pîrekeka gelekî zengîn bû, halê wê xweş bû û li ticaretiyê li welatê dinyayê digeriya. Got ji xwe re li welatekî qesrekî qesr û qonaxekî dît û gelekî kêfa wê jê re hat got ez ê herim welatê xwe ez ê herime Diyarbekir û ez ê bipirsim heke ku însanê ku ji min re qesre qesreka wilo çêkin ez ê perê ku çi bixwazin ez ê bidime wan dibê. Werhasilî Dibê tê. Gava ku tê diçe ciyê hemala ciyê ku xebatkara ciyê karkerê ku xaniya çê dikin û ê ku wekî din jî înşatê ku li ciyê din jî dişixulin li wir digerin diçe ji wan dipirse. Dibê heyra projeka min î wilo heye, xanîkî min î wilo heye, kî wê dikaribe ji min re qesreka wilo ji min re çêke ku çi bixwaze perê xwe çiqasî bixwaze bira ez ê ji wan re ez ê perî wî bidim. Dipirse ji wî, dipirse ji wî, dipirse werhasî dibê 40 heb kose. 40 heb kose derdikevin dibê em ê çêkin. Proje nîşanî wan wan kosa dide. Ev kose jî lê dinêrin dibê belê em ê çêkin. Dibê hûn ê çêkin dibê dibê tê çi hûn çi ji min dixwazin dibê tê 40 zêrî bidî me. Serê her kosekî 40 zêrî bidî me û em ê ji te re qesra te Ava kin. Dibê temam. Dibê wer hesîvana dikevine berê. Dest pê dikin. Ya Allah, yek û du do û sisê mehkî, du meh, çar meh, pênc meh, dor şeş heft meha salekî qesra wê xelas dikin. Qesra wê xelas dikin. Di wê wextî de jî jinik xwarina wan dide wan, ciyê razana wan çêdike, her tiştê wî pîrek wê ticarê pêk tîne. Roja ku xelas dikin û têne balê wê perê wan ku ji bo bidane wan. Em wêna li vir bisekinîn li ser Diyarbekir li ser malê û ji ser ku zêra em wan wan 40 kosa li wir bisekinînin em werin ser Hindistanê. Kosekî ji Hindistanê ji bajarê Hindistanê derdikeve pê dihise ku van 40 heb kosa li bajarê Diyarbekir qesrekî ji pîrekê ji ticarekê re çêdikin û Fiyeta wê bi 40 zêrî. Bi 40 zêrî evana dibêje ka ez herim bi hawakê ez vî zêrî ji nav destê wan dernaxim û berê xwe tê dide Diyarbekir tê. Tê evîna tê li ber pencerê li wan dibe godar. Li wan dibe godar dinêre ku vana ji ba pîrê dibêjin dibê heyra dibê wela perê me ana heye destê me de jî perê me hene. Bira ev perê me ev zêrê me li cem te bin ê wê çaxê jî banka tune bûn. Binde banka û li banka razînin. Baweriya wan a miletiya wan bi kî dihatin li ba wî datanî. Got bira me perê me li cem te be, ev zêrê me li cem te be, kî kengî ji me re lazim bû em ê werin ji te bistînin. Heyra perê xwe bistînin wan got na bira li cem te be, li hevdû razû kirin mal li cem wan. Mal li cem pîrekê got pêvana tev çawa derketin ku ji malê derketin Dibê ev kose Remezan kete hindir. Kete hindir ê hemû kose ne, ew ji weka wan kose ye, pîrê ji pîrêtirê qê ew jî eynî hevalê wan e. Ji wê tê ji wan tirêqê li hev nekirin, yek ji wan zîvirî. Dibê heyra wela me li hev me li hev nekiriye û hevalê me ji me gotiye here zêrê me bîne were û ka zêrê me bidim. Ew ji radbe heyra min ji we re got we qebûl nekir a ji we zêrê we. Radbe dijmêre 40 heb zêrî dixe destê Kosa Remezan û Kosa Remezan berê xwe lê dixe tê Tilkûr Diyarbekir Tilkûr berê xwe dide Hindistanê diçe. Diçe mehkî duê arê re derbas dibe evana yek ji wan dibêjin li qehwê neşixulîne heya wê çaxê perê wan xelas dibin diçine divê yek ji wan diçîne hevalê xwe li qehwê dibêje here ka cem pîrê û ji pîrê re bêjin bira ji me re çend heb zêra bide me em ê pê îdare xwe bikin. Evîna tê cem dibê pîrê dibê ka wela perê me Karî perê me bidî me. Heyrat bê wela roja çawa ku hûn derketiye yek hevalê we zîvirê em perê daye we. Çawa te daye me dibê wela em daye we. Heyra wilo çênabe pîrê kir ne min tev li cem hev derketin. Heyrat bê wela çawa tu derketî û çawa derketin yek ji we zîvirî hat û perê ji me stand û min jî perê tev daye wî û lêxist û çû. Ev tê ji hevalê xwe dibêje ew dibe kî ji we çi ye ew dibe kî ji we çi ye ew dibe kî ji Heyrat bê wela kes ji me neçiye. Em hev re derketine em hev re hatine. O zaman divê vî îşî de îşek heye. Divê em gerekî em van zêra derxin. Yek ji wan aqilmendê wan, zanayê wan, pîrê wan dibê rêze. Rêze gerekî bi vî hawî wan zêra kî hatiye ji pîrê standiye heke ku ji nava wan jî vegeriya be ke hatibe wê jî derxin û ku ji jî dî jî hatibe gerekî derxin. Dibê rêze ê serî dibê hebilbine. Êdin bê hebilbine, êdin bê hebilbedene. Êdin bê hebilbine, hebilbedene dirankemitiye. Êdin bê hebilbine, hebilbedene dirankemitiye sîkodan e. Êdin bê hebilbine, hebilbedene dirankemitiye sîkodan e Koseremezan e. Êdin bê hebilbine, hebilbedene dirankemitiye sîkodan e Koseremezan e li bajarê Hindistan e. Walla dibê Koseremezan pê hisiya ev çend mehê me ye ku em vî îşî dikin li temamê dinyayê bela bûye. Pîrê vê pîreka tucar vî qesrê çêdike û bi 40 zêrî gelekî perekî gelekî zêde ye û ev Koseremezan pê hisiya ye. Ew ji weka me ye gava em derketine ew ketiye hindir û hatiye pera jê standiye û xwedê çû hedê berê xwe dine Hindistanê lê dixin têne Hindistanê. Têne Hindistanê îja kîja mehele Kîja soqaq e, kîja mal e. Kîja kuçe ye, kîja mal e. Dibê gava ku ê serî dîsa dibê rêze. Ê din bê hebil bine. Ê din bê hebil bine, hebil bedene. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e koseremezan e. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e koseremezan e li bajarê Hindistan e. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e koseremezan e li bajarê Hindistan e mihela Soregan e. Berê xwe bidin mehela Soregan. Yani weke em bêjin mehela Mithat Paşa Caddesi. Herê. Gava ku tên Kosera Mezan jî pê dihise. Kosera Mezan pê dihise dibê dibê hurme dibê wela vana hatin. Ew ê vana ji wê derê lê xistine heya vir hatine, ku bawer bikî wê wan zêra ji me bistînin. Em ça bikin ku Kosa Remezan dibê radbe sindiyan û zanin sindiyan çi ye. Sindiyan ewanê ku şekala goşkara şekal li ser çê dixistin boriya binê wê. Gava ku vedikirin wê boriyê hundirê wê qul bû 39 heba berra wir didin. Yek dike nake naçe wê derê. Radbe navê pîreka wî jî Gulîstan e. Ew jî hema bi serê doxîna xwe ve dike berra doxîna xwe dike. Werhasilê û ew jî xwe dixe kadînê. Kosremezan jî xwe dixe kadînê, kadînê de vedişêre. Xwe di kadînê de vedişêre dibê gava ku hatin bê wela çiye Kosremezan çiye çarçî û çiye qehwê endam kiriye belkî îşallah hema vegerin. Em xelas bin ji wan. Divê tên, têne mehela Soregan, hêja kîja, kîja soqaq e, kîja mal e. Dibê rêze. Ê serî dibê hebil bine. Ê din bê hebil bine, hebil bedene. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye. Ê din bê hebil bedene, hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e kosremezan e. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e kosremezan e li bajarê Hindistan e. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e kosremezan e li bajarê Hindistan e li mehela Soregan e. Ê din bê hebil bine, hebil bedene dirankemitiye sîkodan e kosremezan e li bajarê li bajarê Hindistan e li mehela Soregan e. Xanek naz dona li Asiyan e. Hadî mala Sisiya. Têne mala Sisiya, têne devê deriyê mala Rem Kosa Remezan, pîra wî li deriyê dixin, pîrika wî de pîreka wî derdikeve, dibê mala Kosa Remezan ev e, dibê e, dibê ka Kosa Remezan, dibê wela nizanim çi ye ku derê. Çawa tu nizanî dibê ji min got ez ê herime çarşiyê serê sibê derketiye û çiye û ne venegeriyaye. Ê wê kengî were dibê ez nizanim belkî nezî vire jî. Ya heyra çawa li ku derê ez dibê çiye qehwê ez çi zanim li ku derê. Dibê rêze. Ê serî dibê hebil bine. Ê din dibê hebil bine hebil bedene. Ê din dibê hebil bine hebil bedene diranke mitiye. Ê din dibê hebil bine hebil bedene diranke mitiye sîkodan e. Ê din dibê hebil bine hebil bedene diranke mitiye sîkodan e kosera mezan e. Ê din dibê hebil bine hebil bedene diranke mitiye sîkodan e kosera mezan e li bajarê Hindistan e. Ê din dibê hebil bine hebil bedene diranke mitiye sîkodan e kosera mezan li bajarê Hindistan e. Mihela Soregan e xanek na don ala siyan e. Ê din dibê hebil bine hebil bedene diranke mitiye sîkodan e kosera mezan e. Li bajarê Hindistanê li mihela Soregane xanek na dona lasiyê ne koser Remezan û alkadan e. Dibe çîn weke rovî û ji binê kadînê kayê derdixin û dikişînin soqa ber derî û lê dixin. Lê dixin dibê ka zêrê me. Heyra min zêrê we nebidiye. Dibê zêrê me derxe. Wela dibê min zêrê xwe derxin. Diken nake zêr dernaxin. Dibê rêze. Ê serî dibê hebil bine. Ê din dibê hebil bine hebil bedene. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane li bajarê Hindistane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane li bajarê Hindistane li mihela Soregane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane li bajarê Hindistane li mihela Soregane xanek na Donald a Siyane. Ê din bê hebil bine hebil bedene direnge min tê sîkodane ku seremezane li bajarê Hindistanê li mihela Soregane xanek na Donal a siyane ku seremezan li kadane ê din bê hebil bine hebil bedene direnge min tê sîkodane ku seremezane li bajarê Hindistanê li mihela Soregane xanek na Donal a siyane ku seremezan wa li kadane zêr di binê sindiyan e. Diçin sindiyan tînin tên vedikin dinêrin ku 39 in. Divê kay zêrê me din. Divê min ev anîne. Law zêrê me derxin. Walla me derxin. Diken nake dernaxin. Dîsa dibê rêze. Ê serî dibê hebil bine. Ê din dibê hebil bine hebil bedene. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane li bajarê Hindistane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane li bajarê Hindistane. Li mihela Soregane xanek na dona asiyane. Ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane. Li bajarê Hindistanê li mihela Soregane xanek na dona lasiyane koseremezan li kadane ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane li bajarê Hindistanê li mihela Soregane xanek na dona lasiyane koseremezan li kadane zêr dibinê sindiyane ê din dibê hebil bine hebil bedene dirankemitiye sîkodane koseremezane li bajarê Hindistanê li mihela Soregane xanek na dona lasiyane koseremezan li kadane zêr dibinê sindiyane zêra mayî bi serê doxîne xaltîka Gulîstanê. Divê wela em zane li wirê ye. Lê hema nalet bê li wî zêrê. Ew zêr ji me ne lazim. Sîne zêrê xwe ji wan distînin û berê xwe dine Diyarbekir tên. O çîroka min diyar a rehmel gora dê bavê hazir û godar a.